Belê karvedanên êrîşkirina ser deriyê Pêşxaborê em derbasî Birmingham ya Brîtanya dibin. Doktor Zara Salih akademîsyen mêvanê min e. Dem baş Doktor Zara, rêz û silav ji paytext Hewlêrê bo te. Doktor Zara pkk êrîş bire ser Takane rê ya ku derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe, xelk wêna wekî deriyê jiyanê bi nav dike. Mebesta pkk ji van kiryaran çi ye? Nirxandina te bigirim. Belê, pêşî de silav bo te û hemû karmendên Kurdistan 24 û hemû kesên niha ku li me temaşe jî dikin. Bêguman bi rastî jî ev tiştê ku niha pêk hat îro Metirsiyeke mezin e û nîşaneke gelekî metirsiyê didê diyarkirin ku îro ew ciwanên şoreşger bi rastî jî ji derveyî yesaya hemû yesayên ku li Rojavayê Kurdistanê yê ku bi navê bin Rêveberiya Xweser de ye. Weke tê diyarkirin ku ev rêxistinaha bêguman pêwendiyên wên yekser bi Qendîlê re ne. Ku ku dixwaze bi rastî xelkên Rojava bixe kaxezek ji bo ecindên xwe siyasî bi kar bêne yanî. Baş e yanî weke îro niha di me jî anî ziman ew der yanî derîkî sînorî tenê me ye li pêşiyan xelkên Rojavayê Kurdistanê ji alîkî ve ku ku yanî hemû pêdiviyên wa wî derî ve pêk tên ji ber ku ji aliyê dî ve hemû Ji aliyê rejîmê ve û ji aliyê opozisyonê ve hemû derî girtî ne li pêşiya xelkên sivîl. Ya dîtir jî gelek tiştê din jî yanî xelkên Ewropa diçin û tên, xelkên ê Rojava ê ku sefer dikin yanî ku jiyan dikin li wir ji xeyrî kelûpelên rojane bazirganiya ku ser wê jiyanê ser wê xelasê nûrê çêdibe ev hemû jî Tê xuyanîkirin ku ev karê ha bi rastî jî ti xizmeta wê ji bo wê berjewendiyê Kurdan nîne, berovajî yanî ev divê bin xizmeta wan ecindên dijminê Kurdan ku dixwazin her û her ev nakokî, ev tiştê han berdewam bin di navbera Kurdan de lê îro weke ku tê xuyakirin yanî ciwanên şoreşger ev karê ha dikin yanî berî niha jî di Rojava gelek karên wilo êrîşî ser sivîla kirin. Ev berdewamiye ji wê wê siyasetê pirsa yanî pirsa herî mezin xwe têne ziman. Baş e ev xala ha ya ev deriyê sînorî yê Sêmalka çawa ma esayîş li wir nebû ma kesek ê ku sînor diparistin paraz parêzên ne li wir in çawa derbasî Pirê bûn yanî ana aliyê dî aliyê Rojavayê aliyê Başûrê Kurdistanê ev hemû jî tiştekî hişkere û cihê şermezarkirinê ye ji bo yanî li cem Kurda tevan yanî bi rastî jî. Doktor Zara nuha li gava ku em qise dikin li ser vîdyoyê jî diyar e. Ev vîdyo bi xwe jî ji alî wan ve hatiye belavkirin, ji alî wan ve jî hatiye kişandin ev vîdyo. Xelkên asayîşê ji cihê ku rêgiriyê bikin, piştgiriya vê proseyê dikin ku êrîşî Sêmalka bê kirin. Li aliyek din bi xwepêşandaran re bi rê ve diçin. Êrîşî xala sînorî ya Pêşabûrê tê kirin û ji aliyê pasewanên Pêşabûrê ve beramberî wan e. Tu çek yan jî êrîşê ku xuya dike jî got nayê kirin, otomobîla agirkuj ya got tê tê şikandin, alên pkk, sembolên pkk li ser wê otomobîlê têne danîn. Yanî peydakirina aloziyê di navbeyna Rojavayê Kurdistanê de bi Başûrê Kurdistanê re ku takerê ye ya deriya jiyanî ji bo Rojavayê Kurdistanê di berjewendiya kê de ye bi rastî ev yek? Helbet ev tiştaha ne di berjewendiya Kurda teva de ye yan hemû parç li her du aliyên Kurdistanê yanî ev kesê ku niha ev ku weke niha di dosyaya we de jî Weke birêz Berbiharî anî ziman ew bi rastî jî yanî ev ev zêdeyî sê heyva ye ku ew kes li wê dê sloganan hildin yanî tu wateya wê nîne yanî. Baş e eger birêz Ocalan jî. Li Îmralî zindanê de ye ha sure wêneyê wî û sloganên ku hûn dozê dikin hûn rewşa wê çareser çarenivîsa wê çareser bikin yan bidine diyarkirin li wir çi dike. Ev hemû jî nîşanên xirakirinê ne, nîşanên yanî derxistina aloziya navbera hemû aliyên Kurdî de yanî ev na dibê ew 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 xeta ku dixwazê ku bêhtir Kurd dûrî hev bikevin, çi cara ku nêzîkbûnek çêbê di alî nav aliyê Kurdî de yan jî destkeftiyên Kurdî bi ser bikevin, nexasim weke deverek weke Herêma Kurdistanê ku devera herî yanî aram û azad e ku û destkeftiyeke Kurdistanî ku xewna de Kurda her û her xwest ev tişt pêk were yanî van aloziyan ji wan re derdixin hemû şêweya û didê diyarkirin ku ev şoreşger bi rastî jî ji derveyî dezgehên rêveberiyê re ne ku gava ku derbasî sêmalka dibin û rê li ber wan nayê girtin, sayîş li xwe re weke niha di vîdeo de jî tê xuyakirin ji xwe re li war temaşe dikin yanî ev tê xuyakirin ku ev na biryara wa ji dereke dî ye, biryara wa ji Qendîlê tê ji kesekî dîtir e ku li ser wan rêveberiya ku îro wê deverê Rojavayê Kurdistanê bi rê ve dibe yanî bi rastî jî ev na bêhtir rewşa Rojavayê Kurdistanê xelkên sivîl, xelkên jiyana wa berê bin zehmetiyê de ye ji hemû aliya ve wê gelekî yanî astengiyan. Doktor Zara tu li Birmingham li Brîtanyayê ez bi salan li Ewropayê bûm her dem Ewropiyan gotiye ku Kurd gava ku daxwaza daxwazên rewa dikin divê bi kiryarên çalakiyên rewa, bi kiryarên rewa, bi kiryarên demokratîk, bi kiryarên sivîl, bi kiryarên medenî tev bigerin. Bi taybetî gava ku mirov li rewşa vê êrîşa pkk li hemberî xala sînorî ya Pêşabûrê temaşe dike, yanî xwesta ke rewa jî ku li aliyekê hebê mirov bi çalakiyên rewa rêve dibe ku bi xwestên nerewa, êrîşên nerewa, kiryarên nerewa, bûyerên nerewa û peydakirina aloziyan hemû bi ser de. Yanî daxwazên rewa, daxwazên ku sivîl demokratîk in, bi vî şêweyî çawa mirov dikarê bêne ziman Doktor Zara? Belê, cihê mixabînî ye bi rastî gava pirsgirêka xwe yî rewa weke pirsgirêka kurdî yanî doza kurdî dozeke rewa ye îro li dinyayê tevî Piştî nexazim piştî şerê DAIŞ li Kurd weke dibê wêneyeke gelekî baş li cem cîhanê tevdî dane diyarkirin. Ev tişta hana bi rastî îro gava ev ev şêweyên dikarê bêjî hovane bêrengî têne kirin. Helbet nakeve bin xizmeta berjewendiyên Kurdî de û ew wêneya ew prensîpên demokrasiyê, prensîpên jiyana hevbeş, prensîpên azadiyê Hemû jî bi berovajî yanî zirarê ziyanê digihêne pirsgirêka kurdî. Kiryarên halo li Ewropa jî bi kar hatin. Tê bîra min li vê dê li Brîtanya jî berî sê sala gava ji bo Efrînê ev alî derketin piştî me rexna wa kir di vir de çûn riya riya trênê girtin li pêşiya xelkên Brîtanî medya Brîtanî şopand wê çaxê. Belkî bi hezara nizanîbûn bê yanî bê ev ji bo çi derketina. Dîsa jî suretên Ocalan hildan yanî ji bo Efrînê bû. Lê ew kesên Brîtanî, medya Brîtanî, xelkên adî hemû jî bûne dijî wê wê doza kurdî yanî nema êdî kesî nas kir ev ev yanî di vir de mebesta min çi ye hat yanî ew doza rewa ew Ew qurbaniyên ku tên dan yalikî dîtir va têne beravêtkirin yanî bi hesanî yanî bi şêweyeke xwebexş yanî bi rastî xwebexş in ev tiştê ha xwebexş in ji bo xizmeta dijminên doza kurdî ye. Doktor Zara her wiha ev ev. Deriyê jiyanî ku tê binavkirin deriyê pêşabûrê. Niha ji wî deriyê ve bi dehên caran barhilgirên bi kelûpelên alîkarî ji bo Rojavayê Kurdistanê ê ku bi taybetî ji aliyê Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ve hatine derbaskirin hene. Ji alî Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve piştgiriya tenduristî, derman, rêkirina doktoran ji bo Rojavayê Kurdistanê ya ku hatî kirin heye di vê proseya belavbûna vayrosa korona de. Ji alî Serokatiya Herêma Kurdistanê de hinartina kelûpelên tenduristî, Alavên tenduristiyê ku hatin rêkirin hebû, alavên hinesedanê ê ku hatî rêkirin hebûn ji bo Rojavayê Kurdistanê. Di vê proseyê de gava ku ev êrîş tê kirin û deriyê Sêmalke bi mixabinî ve dikeve rewşeke ku tê rawestandin de tê rawestandin jî tê girtin ew derî, ev yek çi zerarê didê Rojavayê Kurdistanê. Belê weke niha te anî ziman ev dikarê bêjê weke oksîjen e ji bo laş. Laşekî gava ku oksîjen tê de kêm dê wê ber berê ber mirinê ve diçê. Nexasim em weke em em dizanin ku Rojavayê Kurdistanê di bin embargo de ye yanî hîsarek heye ji aliyê dîtir ve yanî ji hemû aliya ve. Ew deriyê jiyanê yê ku niha te jî anî ziman bi rastî jî deriyê jiyanê ye ji bo Kurda. Ji ber tenê ev derî ye. Ew derî jî bê girtin Kurd dimêne êsîr li ber destê yanî di bin destê rêveberiyekî ku îro nikarê biryarekê bistêne ku rêxistineke weke ya ciwanên şoreşger nikarê wana yanî ti tewanbarkirinê yan jî wa Wê bibê ber dadgehekê yan jî karê wan rawestênê, ev bi rastî jî cihê metirsiyê ye li ser Rojavayê Kurdistanê. Yanî ev na di vir de biryareke xurt tê xwestin ku ez bawer dikim wê hinekî zehmet bê ku ji ber ku weke me anî ziman ev kesên ku li va kara dikin helbet ne ji ber xwe dikin, ev karekî birêxistinî ye. Mebest ne kûr jî hene ku xetek heye bi rastî dixwaze rewşa Kurda gelekî xirab bê, ev destkeftiyên Kurda yê van salê bihorî têk ve herin. Ew jî hişkere ye û diyar e yanî bi rastî jî yanî wê wê gelekî bandoreke nerênî hebê li ser jiyana xelkên Rojavayê Kurdistanê di hemû şêweya de yanî di hemû aliya de yanî ne tenê Ew kesên ku yanî diçûn dihatin yanî jiyana rojane îro Kurd nikarin debara xwe pê bikin. Ku ev derî bê girtin ez bawer dikim wê yanî wê bihayê wê gelekî giran bê ser xelkê Rojavayê Kurdistanê dibîne ku ev rewşeha çareser ser bibê û ev pê ev kiryarên ha Bêne şermezar kirin ji aliyê rêveberiyê xwe ve jî va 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 van karvedanan rawestênin yanî hedekî sînorekî ji wan re deynin yanî bi rastî jî ew şerê xwe dikin bi va karan yanî heger ew nizanibin lê xuya ye ku mebest ne kûr ji vê meselê hene. Niha ev ev kiryarên ku Ev rêxistina ku bi navê Ciwanên Şoreşger tê binavkirin Doktor Zare. Gava ku mirov li kiryarên ku dikê temaşe dike, revandina zarokên Kurdê ku di bin 18 salî re. Êrîşa hemberê rojnamevanan, hemberê aktîvîstên din ên Kurd, hemberê endam û alîgirin Encumena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyeyê, şewitandina ofîsên we, şewitandina ala Kurdistanê, bikaranîna dirûşmeyên ku mirov naxwaze bîne ser ziman jî ê ku ji derveyê nirx û exlaqê kurdayetiyê ne jî ku her îro jî ew dirûşme bi kar dianîn û her wiha ev êrîşa hemberî deriyê Sêmalka çawa rêxistinekî wisa Ji kiryarên dervê yasayî bi her awayî li ser xaka Rojavayê Kurdistanê dike ku îro êrîşî xala sînorî ya Başûrê Kurdistanê jî kir û rêvebiriya xweser beramberî wê tu kiryarekî. Yan jî helwestekî yasayî wernagire. Dîtina te çi ye? Belê yanî weke tê xuyankirin ku ev kiryarên van ciwanên şoreşger ew bi xwe yanî ev rêxistina ha û ev kiryarên ha di baweriya min de dûrî hemû exlaqê kurdayetiyê ne ji bilî ji bilî karên wan ê ku dixwazin jiyanê teror bikin. Terorkirina jiyanê û xelkê bitirsên vê şêweyî Ev ne di dîroka Kurda de pêk nehatiye di baweriya min de. Ev ne ez bawer dikim rêxistineke halo wê ne rêxistineke Kurdî bê heta yanî eger em şêweya civakî lê meyze bikin yanî nayê qebûlkirin. Ya di dûa weke ku tê xuyakirin ku berî niha jî gelek kar karvedanên halo li hundirê di hundirê Rojava de kirin û rêveberiyê nikarîbû helwestekê jî derxê. Yanî heta karê bêjî ew esayîşên wan wê deverê jî nêzîkî wan nedibûn. Weke ku tê xuyakirin ku ev na kerkeke wî sor heye yan yan jî wê keske sor e nizanim bes ew kerta wê di ser hemû yesayê, di ser hemû dezgeha re ye, di ser rêvebiriyê, di ser Mezlûm Mezlûm Ebdê bi xwe re ye ku serokê Qesedê ye. Ev na ev na bi rastî Diyar dike ku nikarin biryarekê di derheqê vê rêxistinê de bistênin ku biryara wê wê ne ji hundir wê Rojava be, wê biryara wê ji Qendîlê bi xwe bê heta ku wilo nikarin nêzîkî bin yanî dibin tevlû ku yanî xelkên rêveberiyê bi xwe jî ji van karvedana nerazî ne Nedixistina biryarekê, helwestekê ji aliyê rêveberiyê re tê wê wateyê ku ev destên ha destin destên reş in, destên di odên tarî de ku va biryara distênin dijî berjewendiyên Kurdistanî, dijîn berjewendiyên Rojavayê Kurdistanê yanî ev ti carî xizmeta Kurda Kurda û Kurdayetiyê nakin. Ev xizmeta xwebexş ji bo dijminê Kurda ye yanî gava îro derdikeve Di sûretê Ocalan derdixe di xwepêşandana de ser dikî Sêmalka ti nameya ji kêr dişêne yanî nameya ti ji dijminê xwe re ji tirka re dişêne. Ê wilo jî li gava xwepêşandan li Qamişlo li li hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê çêdibe ev slogan û sûret têne hildan. Paşa li Bakurê Kurdistanê ka yek xwepêşandan ji aliyê alîgerên PKK'ê ve hatiye Wêneyekî Ocalan hatiye hildan ti êrîş bûne ser deverên dewletên Tirka. Ev hemû pirs in. Gereka pkk vê pirsan bidê doza xwe ya sereke ku li Bakurê Kurdistanê ye bere xelkên Rojava û Başûr ew doza xwe xwe bêhtir zanin çi ye. Ne pêwîst e win destwerdanê û tevdanê di va devera de bikin. Ev hemû karê ku dibê Bê guman û bê munaqeşe jî xizmeta dijminê Kurda dike, rewşa Kurda dixê di bin tundiyê de, metirsiyê de û ew destkeftî niha jî tiştê ku niha Kurda bi dest xistî dixwazin xira bikin yanî jiyana Kurda bixine bi min tengayiyekê de û berê wê nizanin ew gelekî metirsiyeke mezin. Spasiya te dikim Doktor Zara Salih, akademisyen ku ji Bîrmîngham tu mêvanê me bû. Spas.